Girêdayî bi sîstema Be'es re xwestin ciwanekî Kurd êriş bikin, lê ema ew jina ew qas bi bawerî çû xwest têkeve pîşê wê ciwanî biparêze, ew jina şehîd Gulê Selma şehîd ket. Lê bi şehîdbîna Gulê Selma çi bî? Şehadeta wê raperîna di hundir Heleb de rabiye ji zarokê 7 salî heta 70 salî. Jin, ciwan, her kesik şerekî li hember sîstema Be'es dan meşandin û hebîna xwe di taxa Şêx Meqsûd de di hin Helebê de diyar kirin. Yanê îro jin serkêşa şoreşê dike. Çima rast e şoreşa Nazê Tîrmehê şoreşa jinê ye. Ev şoreşa jinê îrada jinê li pêş xist. Jinekî wek Şehîd Gulê Selma mînak em didin. Şehîd Fatme Hecî dema diçe li hember li hember yanê îrada xwe li hember dagirkeriya Tirkiye diskinê dema dixwaze ev mileta qir bike û tineyî bike diçe sînor sînorê Efrînê li hember dewleta Tirkiye diskinê û ew şehîd dikeve dîsa raperîneke. Ev îrada ke jina îro îro xwe dide şehadetê digîne asta şehadetê li ser asta em dibên jinin di nav civakê de. Ev jina bi vê rengî îradakî xwe nîşan didin. Em wînin ser jina Ereb. Jina Ereb dema wek şehîd Hind û Se'de şehîd dikevin û qeyd û bendê koletiyê diqetînin yê eşîrtî yê edet û teqalîda her tiştekî çe dikin milikî û di nav dikevin nav xebatê bi jina Kurd re di Rojava de û dikinin asta şehadetê raperîneke ji bona jina Ereb îradeye baweriye her tiştekî na her jinekî şehîd ketî em normal ser asta jinin civakê jinin di nav ê medenî û saziya de şoreşa Rojava çi kir? Jin kir xwedî îrade dema jinik binir li ser cinazê xwe şehîdê xwe oxir dike dibê evê keç û xurt kanim jiyan bikim lê vê welat nikam jiyan bikim ev çi ye? Ev îrada jinê ye şoreşa jinê ye rast şoreşa jinê. Dema di taxa Şêx Meqsûd de ew qas kes ew qas ketîbe ew qas çete êriş wê taxê biçûk kirin hemî jin bi zarokê xwe bi keç û xurtê xwe dîfaê wê şoreşê kirin. Heta niha jinin hene jinin birîndar jî bûn. Zilamê xwe zarokê xwe di mala de hêştin ku em diçin îro şerê hebînê û tinebînê. Heger em di vî şerî de bi ser kevin em kerameta xwe diparêzin. Ew jina zarokê xwe hêştin nav bi nav jî em wan nas dikin. Em zanin kî ne jî. Dev ji mala xwe gî berdan ku em derin li kêlek YPJ xwe em çi dikin di mûziyên şer de ke heger me nikanî sîleh jî bida şixulandin lê ma ema manewî jî em ê nekin. Berge û YPJ ev ê kanibê xwe biparêzê. Kanê qurşîna dawiyê ji xwe re bêlê. Lê ema dema têkevin nav me hemû nabûs çinkê dengê wan dihatin me. Digot jinê we ji bona me helal in, zilamê we jî ê kuştinê ne. Ev hemî çi ye? Ev hemî bandora şoreşa Rojava, Nazî Tîrmehê, ev şoreşa rast şoreşa jinê ye. Hêj jin bi îradakî pir mezin. Dema me diçû şehîdin yên jinên Ereb elan dikirin. Xurtê wan, keçê wan me elan dikin, me digot belkim yê êrişî me bikin. Ama tilîliyan ew şehadeta zarokê xwe istiqbal dikin. Ev çi ye? Ev hemî şoreşê hebîne îradeye zanistî ye. Ne şert e camia bixwînim. Ne şert e bibim siyasetmedarekî pir mezin. Lê bes ez zanim welatê me heye bindest im. Dema e bê welatim bê keremetim. E bê welatim bê îrade me, bê bawerî me. Îro jî di şoreşa Nazî Tîrmehê de, bê şoreşê de her derfetek ji jinê re hat avakirin. Jin bibe xwedî îrade, jin îro jî di hundir Rojava de di hemî saziya de karê xwe dide meşandin. Û xwedî îrade ye. Jina di mal de nikanî nirînik xwe ji bona malê xwe bide. Heger keçikek xwe bide nirîna wê jinê tune bî. Heger lawikê xwe bizewcînê nirînê xwe tê de tune bî. Heger cilikî ser kêfê xwe li xakê tê de nirîna xwe tune bî. Îro li kêlek zilam biryar distîne û biryarê rast, biryarên durist çima welatparêz e. Çima îrada xwe li pêş dixe. Çima li azadiya xwe digere. Li azadiya xwe digere li ser wê esasê ev şoreşa Rojava çi kir ji jinê re? Volkanek bî, teqînek bî di dinyayê tev de da. Jina Rojava bi sekna xwe, jina Rojava bi îrada xwe, bi baweriya xwe, bi fedekariya kirî, bi zarokê xwe, bi kezeba xwe, bi perçak ji kezebê xwe dema didê şoreşê û ew perçê ji kezebê xwe dide û zanê wê bigînê şehadetê. Lê dema dema cinazê şehîdê xwe tê lîlî dike ew çi ye? Xwe xwe tenê şoreşik e. Şoreşik şoreşa jinê ye. Gavin pir mezin tê de hatin avêtin. Em şahidê vê tiştî ne. Dema em vê tiştna diaxivin em ji hundirê xwe de me jiyan kir. Gav bi gav bi vê şoreşê re me jiyan kir. Hemî bandora jina Kurd, sekna jina Kurd, wek em bibên şehîdê Gulê Selma, şehîdê Fatmê Hecî, wek şehîd Leyla, wek şehîd Emîne, wek Yadê Eqîde, ev hemî wek Hind, wek Se'de, wek jinên di nav civakê de ji bena bûn kûpre û hîn bîtir em xwedî îrade kir. Heger em wek jin li ku dibê bila bibê, em li ser xeta vê şehîdna nemeşin, em îxanetê pê dikin. Îxaneta dîrokî ji bona me gerek em vê îxaneta dîrokî biçirînin, biqetînin, qeyd û bendin yê adet û teqalîda tune. Te dî dema em jininî di cebhewî de me dixebitî digotin eyb e hûn jininî yê ne yê malan in. Te dî ew gotinin xerab jî datin kir. Hêro yek jina xwe siyasetmedar be xwe pê dibînî. Ne, ev çi ye? Jinê tekoşîn kir, ne zilam tekoşîn kir. Jinê kêlek zilam gav bi gav xwîn da. Jinê kêlek zilam gav bi gav îrada xwe nîşan da. Got ev welat welatê min e, ev fikir fikra min e, ev rêber rêberê min e. Îdeolojiya Rêber Apo gerek em wek jin pê rabin ya gişbûna me rê ronahî dayî û ewqas jinên di nav civakê de şehîd ketine gerek em sadiq bin bi wê şehadetê, sadiq bin bi vê nehcê hatî dînandin, îdeolojiyê ji bona me hatî dînandin, gem kanibin bi çi dibê bila bibe. Rêber Apo dibê bi duakê be jî dibê. Te dê di şoreşê de em diçîn meşfê mînake didin. Jinekî pîr ketiye, jinik 70-80 salî heye. Êdî teqeta wê tune ye. Digotin biçin inşallah wî ne bi ser kevin. Ew manewî ye. Ew jina jinekî şoreşger e. Dema divê biçin û Xwedê û baro bê û wî ne bi ser kevin. Înşallah wî ne bi ser kevin. Divê biçin meskinin çi tê xwestin bikin. Û ez ê li vir ji we re dua bikim. Ev hemî çi ne? Hemî hêza jin e. Hêza jin di ku de dibê bila bibe? Sazîkê jin tê de tune bê biçi bê rih. Malekî jinik tê de tune bê bê rih e ew mala. Her tiştik wisa ye. Civak bi jinê tê avakirin. Ê civaka berê jin tê de mirî bî, civak jî mirî bî. Civak hemî kûle bî. Di kûletiya jin de hemî civak jî kûle bî. Ema di şoreşa Rojava de ne wisa ye. Jinê serî hilda, xwe kir xwedî îrade û xwe azad kir. Êdî gav bi gav, gav bi gav bi zanebîn xwe van di azadbînê. Êl kêlek wê jî jina Siryanî, jina Ereb, ew jî tiştik da. Ev jina hemî ma ez jî ne kêmtirî vê jina me. Ev şoreşa di wan de jî hat teqandin. Çawa edet û teqalîdê hemî mukewîneta hene, edet û teqalîdê me jî hebîn. Em jî sînordar bîn, em jî bi qeyd û bend bîn, em jî yanê navê jina Kurd jî pir gav jî bavêtana. Ema ev şoreşa wek me gotî çiqas jinê di dema berî vê şoreşa çiqas tekoşîn dikir, lê ema yalîkî wê jî kêm bî. Te dî em bi Efrînî dibîn yêqintî bî. Yanê yalîkî wê çawa kêm bî xwe dîsa kêm didît. Lê şoreşa Rojava jin li ser xwe sikinan, gavê xwe xurt kir. Ji bona wê ev şoreş em hemî jin dêndarê vê şoreşê ne. Dêndarê hemî şehîdan in. Em şehîd kî ne? Keç û xortê me ne. Wele ê vê bajarî ne. Ji bona wê em dibê berî şoreşê em milikî di me de zeîftî jî hebî, wele hinekî koletî jî hebî, lê ema niha êdî êdî jin xwe yanê xwe îrade dike. Xwe bawerîkî pir mezin dide xwe jî û hemî dema her şehîdik jî dikeve ji bona jinan jî em dibên yanî hêzike û quwetike. Em bi vê yanê em kan bibên em çiqas li ser şoreşa Rojava dengin û ser astengê jinê dîtine û niha jin çawa xwe da îrade ye, welleh em nikarin. Di saetkê di diya jî û mînakên wê jî em bidin. Bi vê rengî em dibên şoreşa Rojava şoreşa jinê ye, îrada jinê ye, hebûna jinê ye, welatê jinê ye, cih û mekanê jinê ye. Dema tu dibê welatê jinê ye pir gotin yanî ew bi mane wê heye, watayê wê heye. Em bi vê rengî kanin yanê binirxînin. Gelek spas heval Suad. Heval Dilbirîn em berê xwe didin we. Tê naskirin ku projeya Netewa Demokratîk bi xwe re pîvanekî jiyanekî azad ya ku dibe bingeha avakirina civakek azad tîne. Bêguman tê naskirin jî her zindiyekî ku heyî ji xwe rêbazekî wî xweparastinê heye ji bo karibe jiyana xwe berdewam bike. Îro em jî dibêjin di hundirê projeya Netewa Demokratîk de Ku rastî jî dema em behsa xweparastinê dikin, em ne di çerçoveya wê teng ya biyolojî tenê dikin. Em dibêjin di hundirê projeya Netewa Demokratîk de xweparastina zanistî, xweparastina civakî, xweparastina di aliyê nirx de, di aliyê ziman de, di hemû aliya de. Dema em vê jî dibêjin Rêber Ocalan vê teşbîha jina dike dibêje jin wek wek çîçekekê wekî gulekê ne ku him bedew in him jî bi striyê xwe xwe diparêze. Tiştê em dixwazin di vê çerçoveyê de nîqaş bikin çi ye? Ku di hundirê şoreşa Rojava de rastî jî bandora şer Di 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 aliyê jina de ku çawa karîbû vê şoreşê jina bi bi hêza wan yê rast bide naskirin û ew fikra ku di hundirê jina bi xwe de jî hatibû avakirin ku jin êdî bêhêz in, nikarin xwe biparêzin, her tim hewcedariyê kesayetekî ne yan jî Em hîn daha bêtir simûd wê jî bêjin hîn jî jin tenê dikare di aliyê zilamekî de xwe biparêze. Em dixwazin vê li we guhdar bikin birêz Dilbirîn Ecebe şoreşê bi xwe re çi anî ku rastî jî karibe bi jina hêza wan ê rast û heqîqî bide xwanîkirin û bide naskirin. Silav û rêz ji bo we û xebatkarê ku ked didin û bo mêvan û gelê me yê hêja. Niha tabî niha çi dibe bila bibe heger civakekî bê parastin be ew civak hebûn û tunebûna wî ne diyar e. Civakekî hêzî wî parastinê ne ku nîn bê heger hêzê wî parastinê birê lewaz be ew civak nikane jiyana xwe birêva bibe. Tabî niha em wekî hêzê YPJ Rastî niha wekî artêşa jin mirov bêje çi guhertin bi xwe re anî nava civakê de diha cî xwe bigire. Helbete niha dunemê yê ku berê şoreşê jî tabî YPJ niha ne tenê hema bi kêliyakê de û hema va çend salê ku wisa ne ew çêbû raperîn çêbûn bi vî şiklê ew bû na. Wê em wisa bêjin wê pir teng bîbinê. Niha YPJ mîrasekî xwe yê dîrokî heye. Li ser van mîrasê xwe yê dîrokî û li ser jinê ku berê jî diha zêdetir pêşengtiya civake kirin û xwe ji bo vê civakê kirin feda, helbete mînakê wê gelek in. Tabê YPJ jî li ser van mîrasan rabû, ser rihê fedayî ê Saran bi rê ket û xwe bi rêxistin kir û wisanî artêşa xwe yî jin ava kir. Ê niha guhertinê ku wekî artêşa jin taybet di heremê me de û bandorî xwe li derva de çi bi xwe re anî hat? Niha berê wekî jin nedihat wekî mirovekî nedihat hesibandin wekî tu berde îrade guhdarkirinekî tehmûlkirina hember peyvekî wê bilehî nebû. Rabi vî şiklî di jin di hemû di deveran de wekî sînordar jê re hatibû kirin. Wekî mal jê re wekî hepsa servekirî tenê hepsê de derî wê vekiriye, heresê wê nîne. Jin bi vê bîçime dihate naskirin di civakê de. Lê feqet wekî artêşa YPJ'ê wekî artêşa jin giştî xwe dibîne hîro ev ya guhertinekî mikemel çêkir. Mirov dikane vê pir aşkere bibînê. Tabî deme ku êrişê Rojava hate kirin ew dehşê ku. Ti mirovayî nas nake. Li ser digihîşte kijan ew ê û qetil dikir, talan dikir. Taybî zarokê vî gelî hesretê wan î ku ser nasnama xwe, li ser hebûna xwe di welatê xwe de, li ser axa xwe, xwe bi rêxistin bikin û welatê xwe biparêzin. Tabi ev dilê gelê me de her tim wekî volkanekê dikeliya mirov dikane vê bibîne çima? Ji ber ku dema şoreşa Rojava dest pê kir, hemû aliyan de bi lehî hem dayikê me ku temel mezin em li hamber wan niha deyndar in, minnetdar in. Ew dayikê me bi lehî destî keç û xortê xwe digirtin, dihatin tevî artêşê dikirin. Ev rihekî fedayî ye, ev rihekî ji bona hesreta Keda wê ku bi salan tê înkarkirin û tê dizîn jê re nabe mal û tenê westabûna we jê re dimîne, ev ya her tim li hember vî hêrsekî pir mezin dilê wê de dihate ew kirin, jiyankirin. Ji ber wê demanê ku kêlê şoreşê, pelê şoreşê ku dest pê kirin, tabî herî zêde Jin li xwe beşdar kir. Herî zêde jin tevî bû. Herî zêde niha jin pêşengtiya wê dike û tenê ne di alanê me de. Dema ku kê dengê Dehşê bi lehî bi kîlometran ji welatê wî dûr bû, ji dewletê wî dûr bû, artêşê ku digot hîro em daha bi uzman in, daha di alî artêşê xwe de, alî teknîka xwe de em wisa bandor in li ser ew ê, feqet dengê Dehşê dibîstin bi lehî dileriziyan. Her kesî digot ecem wê rewşekî çawa çêbibe, her kes ji dewletê xwe ditirse, her kes ji welatê xwe metirsînekî pir mezin jiyan kir. Feqet keç û xortê vî gelê hêja û biromet ew tirs bi lehî jiyan nekirin. Ji ber ku ew zilma ku li hemû aliyan de dewletê ku li ser va jinan meşand û sîstema feodal ku hebû li ser jin hemû qanûn û quralê xwe yî ku îrade nas nake wekî hebûn nedîtin li ser jin ferz dikir. Ji ber we jî ev avakirina artêşa jin Bi rastî reng em dikarin bêjin modelekî nû ye ji cîhanê re. Ji ber ku ti kes bi lehî bawerê xwe bi jin nedane ku jin dikanibe bi lehî malekê reva bibe. Feqet dema ku jin bi bedenê xwe bi rext û bi çekê xemiland û li hamber va wehşeta dehşê ku êriş dikir li hamber wî bê tirs bi cesaretekî mezin bi rihekî fedayî axa xwe parast, welatê xwe parast, civaka xwe parast. Ev ya yanî dîrokan de cara yekemîn e tiştekî wisa tê kirin. Ji bona we jî niha wekî ku civakekî xebatekî xwe yî bilehî normal bi rêva bibe jî heger parastina wî nebe nikane wê xebatê bi rêva bibe. Heger nikane xwe bi rêxistin bike. Niha hîro em wekî artêşa YPJ em tenê wekî hêzekî tenê bi çeke re mijûl bibin ya jî tenê erka me çek e, em vê tenê wisa nagirin dest. YPJ guhertinekî alî zîhniyeta bi sedsalan, bi hezarsalan ku li ser jin hatibû ferzkirin, ku jin dihate înkarkirin, YPJ ev heqîqet derxiste ortê. YPJ ev cewherê jin ku bi salan hatibû wendakirin û keda wê nedihate dîtin, YPJ ev guhertin çêkir. Hîro eger ku di heremên me yê Rojava de û hinek deverê dîn e ku ji me bandor dibin û pir bala wan dikişîne û pergala me eva jî bandorekî xwe yê mezin ku çawa li derdor jî dike hîro bi hezaran mirokan e bê jin di heremê me yê Rojava de ne tevî dibe pêşengtiya vê dike. Ew çi saziyekî me yê bilehî çi dibistanek be çi mamostak be bilehî Hîro bi sedan bi rehet di karê xwe, xebatê xwe ev rêva tê birin. Ev ya guhertinekî di alê civak de ew sîstema ku feodal li ser jin dihate ferzkirin û rojê me hîro ku kaptalîzmê li ser jin wekî reklamekê jin bi kar tîne, YPJ hîro pêşavî girt. YPJ li hamber vî radibe. Ne ku tenê em bibêjin erkê me tenê rast e erkekî ê artêşê esasî hêzê leşkerî helbete ew ê xweyî şer e. Ji şer ji bo welatê xwe biparêzê. Ji bo ku dikanibe niha diha gelê wî rehet jiyan bike. Ji bo ku kar û xebatê ve civakê rehet reva biçe. Helbete parastina vî erkê me yê sereke ye. Feqet em tenê di vir de sînordar nînin. Daha zêdetir alê zanistî de, daha zêdetir alê guhertin û veguhertina di civakê de çêbe, alê wê demokratîk, alê wê ekolojîk, alê wê hemû bi xwe çawa jin bi rêxistin bike, çawa cesaretekî mezin îrada xwe biparêze, çawa kanibe keda xwe biparêze, keda jin bibe malê jin. Hîro helbete eva bandorê YPJ pir zêde çêbû. Ji ber wê jî niha pir rehet em kanin vê bibêjin ne wekî ku tenê em tevî dibin. Em di asta şer de jî û asta xebatê bi rêxistinî û zanistî de jî helbete mirove berhemê ve pir bedelê giran jî re hatin dayîn. Em vê jî dikarin bibêjin şehadetê pir giran û biha di asta fermandarê me de, di asta em bibêjin hevalê me yê fedayî de bedel hatin dayîn. Em ji hemû bedelan de em jê re amade ne, em ji bona welatê xwe biparêzin. Em ji bo civaka xwe biparêzin, çi dibe bila bibe, çi ew êrişekî jî çêbibe, çi neheqiyekî normal li ser jinekê jî çêbibe, heta dawê em erkê xwe yê esasî pêk bînin. Yanî ev erkekî me ye, ev parastina jinê rewa ye. Kes nikane vê Bibêje çimanî hûn xwe diparêzin ya jî kes nikare me sûcdar bike, em tam tersî wê mafdar in. Tabî wekî jinê hêzê YPJ wekî jin em ji ber parastina welatê xwe de em berpirsyar in û em jinê sondxwarî ne ji bo welatê xwe biparêzin. Bedelê wê çi dibe bila bibe, em ji hemû bedelê wê re amade ne. Feqet em ê nîvnin welatê me Wê rehet êrişê ku çê bibin bê bersiv bînin. Em ê tu caran nîlin û em ê tu caran rê nedin ku şerê taybet di nava civaka me de civaka me ku ji hev bixe û civaka me ji çanda wê û ji ew wê dûr bixîne em ê tu caran destûr nedin vê jî. Heta nîda wê çi dibe bila bibe em ê tekoşîna xwe li hember va hemû êrişê ku li ser welatê me çêdibe taybet jin dike hedef em ê vê milî de tu caran em ê asta xwe yê tekoşînê em ê ne ga paş de bavêjin em ê qasî evekî biçûk jî bileyê em ê sistbûna tê de çênekin. Çima em wekî Artêşa YPJ em di vê zanistî de ne. Heger hîro ji welatekî de jin ne bi rêxistin kirin, gav bi gav ew welat wê hilweşî. Ev rastiya ke. Ji bona wê her kesî niha helbete li hember hêzê YPJ çawa jin wekî artêş xwe bi rêxistin dike, çawa wekî artêş kanibe ev êrişê ku çêdibin çawa pêşengtiya wê dike. Ev bi salan e me îspat kiriye ku tiştekî em nû bibêjin em ê xwe îspat bikin nîne. Ji ber ku ev êşê ku bi salan e li ser jin hatê meşandin hîro em di zanistiya wê de ne. Ku çawa îrada jin hatibû parçiqandin, ku çawa jin wekî mirov, wekî îrade, wekî gotine kanibe li cigî rûne gotina wî derbasdar be, mehrûme vî tiştî bû. Feqet hîro di şoreşa nozdeh tîrmehê de ku çawanî delga xwe wekî deryakê zarokê vî gelî ku çawanî herikîn li qadan û derdorê bajar û gundewarê xwe girtin û parastin û çawa xwe bi rêxistin kirin û di nav de jî beşê meydînê dihat tenzîmê xwe xurt kirin xwe û zanistiya heqîqeta Ku çawanî mirov li ser axa xwe, li ser dîroka xwe, li ser mîrasê xwe. Xwe bi rêva bibe, xwe daha zêdetir kanibe xwe biparêze û ev êrişî ku li ser welatê me çêdibin jî em ê tu caran destûr nedin. Rast e Rêber Apo bi keda Rêber Apo em nikarin vê nedîtîva werin ku çawa Rêber Apo jina zanist pêş xist, Hîro em jî şopdarê wê ne, hetanî dawiyê em ê xwedî lê derbikevin. Ew çi alê erkê me yê leşkerî de dibe, ew çi alê guhertina li ser civaka me dibe, em ê vê alê de jî helbet em ê xwedî li vê kedê derbikevin. Em tu caran vê kedê jî nikane înkar bikin, bi salan e Rêber Apo li ber jinê ve ked da. Jina ku xwe nikanibe biparêze, Zatê ew jin hebûna wê xiyanakê yanî. Civaka hîro Rêber Apo dibe civakekî ku hêzên xwe parastin nîn be, zatê ew civak kijan kêlî de qetlîamê li ser çêbibin, kijan kêlî de were qirkirin ne diyar e. Feqet heger hîro di heremê me yê Rojava de û giştî jî ku em erkê xwe dibînin wekî YPJ ji bo hemû jinan li ke dere dibe bila bibe, kijan mikewnat dibe bila bibe, kijan ol dibe bila bibe, li ser pergalekî demokratîk, li ser hêzê parastina rewa em hemû jinan hemêz dikin û em ve ji bo hemû ya wekî YPJ em amade ne ji bo hemû jinan di alê ku çawa xwe biparêze, alê zanistiya wê pêşxistinê de em jê re amade ne. Ji ber we ji ber ku me sozek dayî vî gelî. Em ê tu caran sozê xwe nexwin. Wekî em artêşa jinê em ji ber hemû jinan ve vê xwe berpirsyar dibînin. Helbet qasî em pê bigihêjin jinekî li ke derê dibe bila bibe wekî YPJ di asta zanistî de em vê xwe berpirsyar dibînin û ev erkekî me yê sereke ye. Gelek spas heval Dilbirîn. Spas bo nirxandinê te. Heval Bêrîvan em berê xwe bidin te. Tê zanîn ji xwe em dema behsa şoreşa jin dikin em di serî de qala ew qase afirandinê ku jin di hundirê dîrokê de kirine îro ew qase pêşketina ku îro di hundirê civakê de em em tê de jiyan dikin an jî civak bi giştî jiyan dikin em dibêjin encamê xuliqandina ku bi dest û keda jinan ku hatiye çêkirin. Di eynî wextê de em dibêjin şoreşa Rojavayê Kurdistanê an jî şoreşa jin ya li Rojava hate çêkirin ji xwe ber bi nehatiye. Yanî mîrasê şoreşa bi milyonan jina ye ku îro li vir bi encam bûye. Ji bo ku em ti car dîrokê cem xwe jî dest pê nakin, em hinek xalnî hene dema em behsa dîroka jin dikin em em Di hundirê dîrokê de em hinek xal hene li hemberî wê yanî li ber wê disekinin. Yek jê jî ji ber ku tu hinek tehlîlê xwe li pêş nexe, pirsgirêkê jinan tesbît neke, tê nikare bi jê re çareserî jî bibîne. Yek ji xalên di hundirê dîroka jin de ku em li ser disekirin mijara ku şikinandinên ku jin rastî wê hatiye kirin. Di hundirê şikinandinê jî em em mijara koletiyê gelekî nîqaş dikin û bi taybet qebûlkirina jinê ji koletiyê re. Çima em vê nîqaş dikin? Ji ber ku em em dibêjin 12 sal li ser şoreşa jin ya Rojavayê Kurdistanê de derbas bû. Ewqas pêşketin bi xwe re anîn. Ji xwe heval Suad bi berfirehî behs kir ku çawa jinê di hundirê şoreşê de rastî jî hêza xwe nas kir, karîbû qeyd û zincîrê ku li dora jinan hatibû yanî komkirin biqetanda. Birêz Dilbirîn jî di aliyê xweparastinê de di çerçoveyek fire de nirxand. Em jî dixwazin vê ji we guhdar bikin. Di eskerê nerîna jin de perwerdeyên dîrokî û paras yan jî paradîgmayî di kijan astê de ne û çawa ye? Em dixwazin di vî alî de hûn jî nirxandinê xwe li pêş bixînin. Kerem kin. Belê, heval Evînî ji bo te û tevahî mêvanê te û tevahî kesên ku me temaşe dikin silav û rêz, em dibêjin êvar baş. Di heman demê de nozdemîn sal vegera 19 tîrmehê Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ku bi çirûskekê dest pê kir û heya roja îro dewam dike û bû rastî jî kaxezekî ku serkeftî li tevahî dinyayê her kesî li ser şert û mercê xwe didan ferzkirin ku ev şoreş kengî bi bin bikeve û kengî xelas bibe. Îro dema em derbasî sala wê nî sêzdemîn dibin û bi serkeftin û destkeftiyên li seranserî Bakur Rojhilatê Sûriyê em vê yekê di nava hemû qadan de çi destkeftî hebe em wê jî eşkere dikin tê mînaka ku wan kesên ku li ser me şert û merc ferz dikirin îro wan îflas kiriye û gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê bi tevahî pêkhateyên xwe bi saya fikr û felsefeya Rêber Ocalan bi ser ketiye. Ew ya gavekî gelekî girîng e esas jî ku xwe dispêre pişta guna hate kirî ku gerekê em esas bi çarçoveyekî berfireh de hinekî li ser nîqaş bikin. Yanî rastiyekî xwe heye dema ku şoreş tê wateya ku tiştekî heyî li ser erdê esasen cihê nerazî bûn. Gerekî guhertinekî tê di werê çêkirin. Ew guhertin heya werê çêkirin guhertinekî ku dem jê re tune ye. Gerek her di nava guhertinê de be. Ji bo wî bikaribe bi wan pêvajoyê ku di nava guhertinê de dimeşe ew jî bikeve nava wê çerxê de ku pê re be ew jî bigihe astekî wê zanebûnê. Li ser wî esasî jî tiştê ku dihate an jî li pêş çavê me dihate kirin ku jin jî ji xwe re mantiqek an jî çarçoveyekî girtibû li ser terbiya yan jî perwerdeya di asta dayik, pîrik yên beriya min çawa jiyan kiribû, mînakê ku li ber çavê min tenê çêbûbûn min wê dinerî. Ji ber rastiyekî xwe heye ku di nava minhacên dibistana de perwerdekirina dewletê, perwerdekirina li ser esasê kategoriyê hatiye avakirin, tenê jin wekî asta duyemîn yan jî koletiya ku pê hatî daqurtandin. Ew jî di riya hin têgînan re ku xwe dispêrê perwerdeya hişmendiya desthilatdar ya zilamtî. Ê ek dema ku em di wê çarçoveyê de hebûna xwe bibînin, helbetê wê nifşekî ku dîroka xwe nas neke û ti paradîgmayekî yan jî guhertinekî li ser erdê tune be, wê nikaribe wê jiyanekî bi rehet yan jî jiyanekî ber bi veguhertinekî bikaribe dewam bike. Lê Şoreşa Rojava ev bingeh da avakirin. Bingehekî da avakirin ku bikaribe Nerînekî ji bo jin bide avakirin ku ev şoreş ji bo guhertinê ye. Ev guhertin gerekî bi dîrok naskirinê re. Ji ber di nava minhacên ku dibistana me dida fêmkirin yan jî pîrka min, dapîra min me dida fêrkirin, ders ji bo serê tewandinê bû, ji bo zilam aciz nebe, ji bo zilam nexeyide, esas tebeqeyekî desthilatdar heye me xwedî dike, me perwerde dike, bila ji me aciz nebin an jî wekî jinekî ne baş neyê naskirin. Ew pîvanê başbûn û nebaşbûnê ku esas li ser jinê hatî ferzkirin, ewana pîvanên heval dengê xwe bigirin wê baş be. Pîvanekî ku li ser esasê ku her tim jin gerek di nava çarçoveyekî veşartî de wê jiyana xwe koledar dewam bike, di nava têgînên ku kevneşopiyên civakî bi navê adat, teqalîd, guneh e, heram e, pîrek e, gerekî baş be, exlaqê wê baş be, dernekeve cadê û gotinên cuda cuda ku li ser jin esas hatibû ferzkirin, bi wî awayî jî êdî heya roja îro jî Dewam dike ama Şoreşa Rojava dikarîbû hinekî bişkîne jêr bibe bersivek. Di saya paradîgma netewa demokratîk ku xwe dispêre sêlingan, esas avakirina civakekî ekolojîk, avakirina civakekî azadîxwaz yan jî wekheviya navbera her du zayenda de pêk bîne, civakekî demokratîk ne ji xwe vala jî hatiye. Esas vana bersiv in bikaribe tekoşîna li himber Civakekî ekolojîk li hember civaka endustriyalîzmê çawa tekoşînekî bide meşandin. Civakekî demokratîk li hember civaka desthilatdar ya hiyerarşîkê çawa bi tekoşînekî bide meşandin. Civaka ku wekheviyekî di navbera her du zayenda de hebe li dijî civaka zayendperest çawa tekoşînekî bide meşandin. Êdî bi vê paradîgmaya heyî di Bakur û Rojhilatê Sûriyê di bi saya Şoreşa Rojavayê Kurdistanê hem wekî mufredatên êdî di nava akademiyan de hem bi mufredatên ku dîroka xwe nas kirin, dîroka jin nas kirin, hêza jin nas kirin û êdî bi wê dîrokê nas kirin û hêza xwe nas kirin êdî çawa xwe bi çek kirin an jî bi îrade kirin. Esas ew îradeya jin ku xwe dispêre dîroka 5000 sal ya zanebûnê. Zanebûna jin 5000 salan beriya zayînê ku hatibû windakirin. Ew qase dîrokê ku xwe dispêre zanista arkolojî vê yekê isbat dike lê ama mixabin di gelek. Em bêjin cihan de, di gelek materyalan de, di gelek mufredatan de hem ji me dihate veşartin, hem li me dihate qedexekirin, hem ew peykerê ku dihate derxistin ku di demekî de jin û mêran civakekî bi rê ve dibir, jin û mêran zanistekî bi hev re pêş dixist, jin û mêran bi rengekî kolektîf bi hev re jiyan dikirin, jin û mêran dikarîbûn civakekî di astekî wekheviyê de bi hev re bidin çêkirin, Wê demê de ya ku îro Rêber Apo jêr dibêje em çawa bikaribin wê hevjiyana azad pêk bînin wekî hişmendiya ku esas xwe dispêre zanista jin jineolojî. Ji di serdema 21ê de jî belkî wekî xelata me yan jî em karin bêjin ew hêza çareseriyê piştî ewqa pêvajoyên ku jin derbas kirin taybet jinên Kurd di asta tevgera rizgariya jinên Kurdistanê de Jineolojî wekî zanistekî di sedsala 21an de rastî jî hebûnekî an jî cewherekî ku em dikarin bêjin di roja îro de em xwe bispêrin û bikaribin wê tekoşîna xwe bi zanistî jî bidin meşandin. Ji ber gelek gav hatin avêtin di astekî de hem artêş ava kirin, di astekî de îdeolojiya rizgariya jin de wekî hebûnekî ku xwe dispêre pênc prensîban di heman demê de em bêjin ew mebdeê yan jî fikra kuştina mefhûmê zilamtî evana hemû gavên girîng bûn di nava tevgera rizgariya jin ya Kurdistanê ku dikarîbû di her pêvajoyekî de wekî neqlekî new'î bikaribe bide çêkirin ku ji nû ve wê mesîra jin, wê meşa jin ber bi azadiyê ve bixe em bêjin pêvajoyekî cuda de ku bikaribe rê ji gelek jinên dîtir re veke di heman demê de ku gelek pêkhateyên dîtir jî tevlî bike û bikaribe xwe ji wan sînorên ku wê qir kiribûn her di nava dîwara hiştibûn bikaribin xelas bikin. Niha xala herî esasî û girîng li vê derê ku îda di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de ev perwerde çawa dihatin meşandin. Hem Di riya akademiyan re çawa dihatin meşandin, hem bi giştî di nava civakê de çawa dihatin meşandin, tecrûbe di vî alî de çêbûn rastiyekî li ser erdê didin diyarkirin. Êdî wekî belkî di roja îro de em bala xwe bidinê hem siyasetên ku li derve li ser me tên meşandin, 12 sal in ji şoreşê bi hemû êrîşên hem taybet hem yê germ ji aliyê dewleta Tirk ku li ser gelê me wekî Bakur Rojhilatê Sûriyê tê meşandin, Nebûn asteng pêşiya ku jin xwe pêş bixin, di nava hemî qadan de cih bigirin, nerîna xwe ji bo hinek têgehan, ji bo hinek mefhûman bidin guhertin. Mînak em bêjin, siyaset wekî hikir bû, yanî tenê hatibû sînordarkirin ji bo zilaman di asta tebeqeyekî de, tenê zilamê ku girafêt lê ye, teqmekî li xwe dike, derdikeve ser hinek em bêjin televîzyona, Gotinekî dibêje ku di aliyê pêkanînê de ne tiştekî vî rengî ye. Ji bo wê mînak ez bêjim di siyasetê de jin her tim xwe dûr dibir. Ê dema jin di qada siyasetê de tune be, ê çawa biryar werin stendin, çawa destûrekî ji bo vî welatî were dayîn, wê mesîr yan jî çarenûsa wan jinan çi be ku zilam biryarê wan jinan bide wekî hemû şoreşên Yê ku beriya niha dê çêbûbûn ku piştî şoreş xilas dibe kewir ji nû ve dê em parvekirinekî çêkin an jî em rewşa xwe rêxistinî nîqaş bikin êdî vedigerî wekî berê ew kesên ku desthilat tekoşîn dikirin yan jî wekî şoreşger dihatin naskirin diketin cihê desthilatdariyê û ferq û cudahî tune bû. Lê pergalekî îro dema ku bi sîstemekî hevserokatî ku xwe dispêre wê diyalektîka gerdûnî li ser esasê mê û nêr ku hatibû çêkirin yan jî ji dinyayê di destpêka avakirina gerdûnê de heye û heya roja îro jî tê meşandin ku em xwe dispêrin vê zanebûnê, xwe dispêrin vê zanistê, gerekî bi wê zanebûnê be, yanî tiştekî xwezayî be. Esas dema ku kapîtalîzm yan jî însanên serdest destê xwe davêjin xwezayê, xweza li wê derê xera dibe. Bi wî awayî jî dema ku jin û mêr wekî tebeqeyekî danê çêkirinê êdî ew ferq û cudahî di navbera wan de çêbû, li ser wî esasî jî êdî civakekî hem koledar hem desthilatdar ku hevsengî di nav de tune ye an jî wê bi wî awayî êdî xerabkirin û gelek pirsgirêk di wê ortê de derdikevin. Ji bo wê jî di roja me ya îro de wekî çavdêriya me yê sereke ku em çawa giranî didin sosyolojiya azadiyê, Pirsgirêkên civakî yê ku Rêber Ocalan behsê dike di nava sosyolojiya azadiyê de ku her hişmendiya dewlet û desthilatdarî esas li ser kar dikir bo bikaribe van pirsgirêkan bi kar bîne an jî zêdetir bike di nava civakê de çareseriyekî ji bo wê nebîne. Di roja me ya îro de em li ser wê kar dikin ku em çawa dikarin xwe bi xwe van pirsgirêkan tesbît bikin, bikaribin çareseriyê jêr bibînin. Êdî di asta şaneya yekemîn de wekî malbat, malbatekî demokratîk bidin avakirin ku li ser bingehê hevjiyanekî azad bidin yanî hevjiyana azad were pêkanîn û wê bi awayê jî êdî zarok çawa were mezinkirin li ser esasekî ku nebin pirsgirêk di nava civakê de wekî ku di demê dewletê de dihate çêkirin. Ew zarok ne bi pirsgirêk mezin bibin, ew zarok ne bi nexweşî mezin bibin ku di nava civakê zêde be, lê berovajî wê em çawa bikaribin zaroknî bi têgihiştî xwedî bikin, perwerde bikin ku bikaribin rastî jî sibe rolekî gelekî girîng, rolekî gelekî ektîv hem di asta hin cewherin yan jî xalên sereke ku ji bo yê aşîtiyê, ji bo yê edaletê, ji bo yê bikaribin di nava gelek qada de cih bigirin, taybet ew tefrîqa cunsewî yan jî nehevsengiyê di navbera mê û nêr de bidin rakirin ku di wê demê de di wir de eger ew pirsgirêk çareser bû esas pirsgirêkê me civakê hemî çareser dibe, em ê bikaribin ji olperestiyê jî xilas bibin, eger em ji cinsiyetperestiyê xilas bûn em ê bikaribin ji nijadperestiyê xilas bibin, em ê bikaribin êdî ji êrîşên van dewletan jî xilas bibin, dema ew hêza civakê kom dibe di astekî hevsengiyê de bi hev re di bin astekî zanebûnê de jiyan dike, dî ew hêza komkirî û ya birêxistinkirî jî rastî enerjiyekî pir mezin derxe ortê ku bikaribe li hember gelek teknîkên mezin jî bisekine, li hember hişmendiyan dewleta jî bisekine. Esas em ê bigihên wê projeya ku Rêber Apo behsê dike, em bikaribin konfederalîzma demokratîk ku li ser esasên rêveberiyên xweser ku di bingeha wê de rastî ew komînalbûyîn dema ku em ji malbatê behsê dikin heya komînê çawa komînalbûyînek were avakirin û di wê astê de sîstemekî yan jî pergalekî ku bêyî nexweşî be, pergalekî ku bêyî qirnkirin be, pergalekî ku ne kesek li ser hesabê kesekî be lê belê em çawa bikaribin hevdû temam bikin û di wê xwezayê hinekî ji wê qirêjiya hişmendiya desthilatdar jî paqij bikin. Belê, spas heval Bêrîvan. Heval Hemrîn, em dixwazin xalekê gelekî giring bi we jî re nîqaş bikin. Em behsa şoreşê dikin. Bêguman dema em navê şoreş dibêjin ji xwe em behsa em bêjin raperîn û serhildanekê li hemberî kiryarên zulmê û tarîtiyê ku tê kirin, mirov navê wê dike şoreş. Em jî qala şoreşa 19 Tîrmehê dikin ya ku pîvanê wê hebûn an jî hedef û armancê wê hebûn ku ji bo em karin bêjin pêkanîna azadiyê, ji bo pêkanîna wekheviyê, ji bo pêkanîna demokrasiyê şoreşekê hate destpêkirin. Ev şoreşa hanê jî bi pêşengtiya jin bû. Ev rêgezên esasî ku me behs kirin ji xwe hedefa esasî jê çi ye? Avakirina civakek polîtîk û exlaqî ke. Ji bo avakirina civakekê bi vî şeklî yan ji bo pêkanîna van rêgezana kesên ku pêşengtî bikin ku di aliyê em karin bêjin di aliyê hişmendî de, di aliyê exlaqî de, di aliyê siyasî de ku van pîvanana di hundirê civakê de bînin. Taybet rola jinan di hundirê şoreşê de ji bo em bêjin înşakirinê û gihiştina van rêgezana di hundirê şoreşa 19 Tîrmehê de çawa bû em dixwazin van xalana diriya we jê re guhdar bikin kerem ke. Belê hevala min spasiya te dikim, spasiya hemû hevalên guhdar jî dikim. Di serî de jî şoreşa 19 Tîrmehê li we hemûyan jî pîroz dikim. Jixwe di destpêkê de dema ku em behsa wekî rola jin di xebatên înşayê de dikin yan jî di avakirina civakê de dikin em dikarin di serî de em vegerin ew serdemên ê dîrokê ê destpêkê di pêvajoya van qonaxan re yan jî van merheleyên ku derbas bûne hemûyan jî ji xwe jin wekî avaker dihate dîtin wekî di her demê de ew kesa ku ji cem wê civak ava dibû. Hem em dikarin bêjin ew nirxên ê civakê yê destpêkê hem em bêjin wekî hevala anî ziman parastina a civakê a destpêkê hem ew nasnameya destpêkê ji ba jinê dest pê kir ew berhemên ê civakê ê yekemîn ji cem jinê dest pê kir di hemû van ser hemû serdemên ê dîrokê de jî jin wekî avakir bû ji bo civakê. Niha dema ku em em behsa ew berhemên jinê dikin wekî jin wekî pîroz dihat dîtin di ew civaka xwezayî de. Piştî ew em bêjin sîstema a baviksalarî a ku cihê rêvebirina jinê ji civakê re yanî ket şûna wê de ew sîstema ku ser koletiya ser jinê hat meşandin qalibê ku jin xistinê em dikarin bêjin 5000 sal ev sîstem li ser jinê hat meşandin ya jî em dikarin bêjin ew qalibê ku jin û civak tev de xistinê di ev serdemên ê ku derbasbûyî hemûyî re dema ku em tînin roja îro wekî şoreşa Rojava tekoşîn û berxwedanekî bêhempa yanî li hember vê sîstemê di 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 van merheleya hemûyan de hat kirin heta ku em gîhaştin roja îro. Ji xwe di şoreşa Rojava de jî wekî tiştê ku hat dîtin ku bi saya fikir û felsefeya Rêber Apo jin gîhaşt vê merheleyê ne tenê bi hêsanî em em gîhaştin ev tiştê ku roja îro em jiyan dikin bi bi salan berdewam kir tekoşîn û berxwedana 50 salî a tevgera azadiyê heta ku ev fikir û felsefe hat belavkirin ku roja îro ku em vê şoreşê wekî jin şoreşek di hundirê şoreşa Rojava de ava kir çawa wekî jin berxwedanek û tekoşînekî bêhempa li hemberî ev sîstema a desthilatdariyê sîstema em dikarin bêjin a dewleta qewmî a cinsiyetperestiyê li hember newekheviya a ku di nava civakê di ser jinê de hat meşandin ew binpêkirina mafên ê jinan di hem di nava destûrên ê dewleta desthilatdar de hem jî di nava civakê de ji ber ku ew qalibên dewletê ferz kiribûn li ser civakê jinê hemû jiyan dikir û nikarîbû li hember wê jî tiştekê bike ji ber ku hem li ser wê dihat meşandin hem jî wek amûrekê dihat pêkanîn ji bo ku di rêya wê re dest deyne ser vê civakê. Niha jî em dikarin bibêjin yanî di xebatên înşayê de yan jî di hemû qadên înşayê de jin rolekî pir mezin dilîze yan jî rolekî heta roja îro rolekî pir mezin lîstiye gavên pir mezin avêtiye li ser em bêjin Soza ku bi xwîna van şehîdên ku bi saya wan em gîhaştine roja xwe ya îro, ji xwe wekî jin hem di tevgera azadiyê jî hem wekî jin di şoreşa Rojava de em dikarin bibêjin soza ku li ser xwîna van şehîdan hatiye dayîn ser wî esasî Ev gavên ev gavê ku heta roja îro hatin avêtin, ev destkeftiyên ku heta heta roja îro hatine bi dest xistin bi saya wê hatiye kirin. Wekî jin ji xwe em dikarin bibêjin wekî pêşeng di cihê xwe de hemû qadê jiyanê de girtin. Hem em bêjin aliyê siyasî, hem diplomasî, hem jî di aliyê leşkerî de, hem jî di kar û xebatên ê di nava sazî û dezgehên rêveberiya xweser de jî wekî sîstemekê ji xwe re ava kir û hem cihê xwe tê de girt, di hemû aliyan jî wekî pêşeng dihat dîtin ji ber ku yanî ne ne tenê doza azadiya xwe dikir wekî jin doza azadiya civakê û hemû netew an jî em bêjin gelê ku li ser vê xakê jiyan dike ê ku bi sedê salan di bin sîstema desthilatdariya dewletê de mane em dikarin bibêjin yanî wekî hêzekî ya guhertin û veguhertinê di şexsê jinê de ku bikaribe vê civakê yan jî zêhniyeta ku li ser vê civakê hatiye ferzkirin ku biguhere em dikarin bibêjin hem di aliyê xwerêxistinkirina a meselen kesayeta xwe de yan jî em bêjin xwenaskirin di aliyê xweperwerdekirin û hem jî guhertin û veguhertina zêhniyeta civak û derdora ku di nava wê de jiyan dike xwe îsbatkirin wekî di nava vê sîstemê de çawa li hemberî hişmendiya civakê sekinî, çawa dikarî bi wekî jin rolekî bilîze bikaribe li rex zilamokî em bêjin di nava sazî û dezgehên rêveberiya xweser de wekî sîstema a hevserokatiyê çawa karibe pêk bîne di ev rewşa ku bi em bêjin bi sedê salan zihniyetekî bi vî awayî ser van hatiye meşandin, çawa bikaribe hem guhertin û veguhertinê jî çêke hem karibe xwe îsbat bike wekî jin. Ji xwe em dikarin bibêjin wekî destpêk xwe birêxistinkirin ew gava yekemîn bû a jinê di nava tevgera azadiya de avêt hem jî di şoreşa Rojava de. Bi riya ew komîteyên ê perwerdeyê em dikarin bêjin ê ku xwe gihand her jinekê li her derê, di her malê de, di her gundî de, li her bajarokî, li her bajarî de bi riya wê hem guhertinekî di kesayeta jin, di zihniyeta jin de, di em bêjin ew fikrê ku jin li ser esasê wî rabûbû Got xweşikbûna xwe tenê wekî şikil didî, tenê wekî yanî ji cewherê xwe hatibû dûrxistin. Bi riya vê perwerdekirinê, bi riya belavkirina fikir û felsefeya Rêber Apo got çawa jin xweşikbûna wê em bêjin bi fikrê wê yî, bi felsefa wê yî, bi zanista wê yî, bi riya wê karîbû xwe bigihîne her jinê û bi riya wê xwe jî birêxistin kir hem jî civaka xwe birêxistin kir. Ji komîn û meclisan em dikarin bêjin dest pê kir heta gihaşt sazî û dezgehan heta ku gihaşt bi riya akademiyan re meselen ev pirsgirêkên ku Roja me îro ku em jiyan dikin ku hemî Rojhilata Navîn eynî pirsgirêka wekî ku Rêbertî anî ziman di pirtûka Sîsyolojiya Azadiyê de pirsgirêkên ê civakî çawa em bikaribin xwe jê xelas bikin bi riya perwerdekirinê, bi riya zanistê, bi riya xwepêşxistinê bi vî awayî karîbû li hember van pirsgirêkan bisekine. Ji xwe gavên pir mezin heta roja îro hatina avêtin ama li hember wê jî yanî em dikarin bibêjin rewşa ku niha em jiyan dikin an jî merheleya roja îro pêvajoya roja ku îro em tê de derbas dibin ji gavên ê şoreşê yê destpêkê de zehmettir in. Ev destkeftiyên ku heta roja îro wekî jin me bi dest xistiye ku em me karîbû em çawa ev qasî tekoşîn û berxwedanê bikin li hember wê jî em çawa karibin ev destkeftiyên xwe biparêzin di ev serdema ku êdî sîstem û siyaseta ku li ser me tê meşandin wekî Bakur Rojhilatê Sûriyê wekî jinên ku li vê derê jiyan dikin hem şerê taybetî ser me tê meşandin hem ev siyaseta dewletên desthilatdar a ku ser me tê meşandin. Em dikarin bibêjin gava a herî mezin ew gava xweperwerdekirin bû, xwe naskirin bû. Gava ku tê de jin xwebûna xwe nas bike, çawa ji ew tib'iyetê xelas be, ji ew aîdiyetê xelas bibe. Heta roja îro jî ji xwe em wê êşê jiyan dikin. Hîn jî em hewldanê xwe didin ku em civaka xwe ji van pirsgirêkan em azad bikin. Em hîn jî yanî bi ew sîstema ku tê dayîn wekî jin em çawa cihê xwe di nav de bigirin hem wek xweseriya xwe em çawa bêhtir cihê xwe tê de esas bigirin hem jî çawa di ew hevserokatiyê a ku di sazî û dezgehên rêveberiya xweser de em çawa xwe tê îsbat bikin bêhtir hem jî bêhtir cihê xwe tê bigirin li hember her zehmetî tiştê yanî ku rojane li hember me rû bi rû derdikevin em bikaribin çawa li hember wê bisekinin çawa derbas bikin wekî hêza jin çawa em ew hêza çareseriya pirsgirêkên ne tenê jin jiyan dike ku civak hemû jiyan dike em çawa bibin hêz li hember wê em bikaribin bi bi projeya netewa demokratîk di bin sîwana em bêjin netewa demokratîk de em çawa van pirsgirêka derbas bikin, em çawa li hember wê bisekinin. Ji xwe yanî destpêk jî guhertina zihniyeta xwe yê piştre ew qalibên ku ev civak heta roja îro jî heta astekê nikarîbû xwe jê xelas bike em li hember wê bisekinin. Çawa em rê li pêşiya civakeke em bêjin siyasî, civakeke exlaqî, polîtîk em çawa rê li pêşiya wê vekin, çawa em li ser ew rêya bi hezarê şehîdan ê ku heta ê ku hiştin ku roja îro em bigihîn vê astê, em li ser wê rêyê berdewam bikin. Wekî jin tekoşîn û berxwedanekî ku hişt ku wekî nasnameyekî ji jinê li her çarperçeyê Kurdistanê re çêbibe an jî em bêjin li ser asta cîhanê wekî nasnameyekî jin hat çêkirin. Ev şoreş em dikarin bibêjin bû nimûne ji her kesî ji her kesî re jî li ser asta cîhanê hemûyê jî wekî sembola jin jiyan azadî hat naskirin. Destpêkê ji fikr û felsefeya Rêber Apo dest pê kir li hemû deverê cîhanê jî belav bû gihaşt rewşekê ku roja îro her kes êdî ji xwe dipirse gelo ev. Kesê ku ev fikr û felsefe belav kir, xwediyê vê tewriyê, vê fikrê, vê felsefeyê gelo kî ye ev kesa? Êdî her kes roja îro wekî em bêjin hiqûqnas, wekî kesên ku em bêjin zanistvan, kesên ê ku di felsefê di felsefê de yanî nasker ev kesana hemû jî dawa azadiya fîzîkî ya Rêber Apo dikin. Tiştekî ne hindik e ku şoreşa Rojava tiştê ku heta roja îro yanî bi dest xistê yan jî giyayê ye ku bûye nimûne ji her derê ji her deverê cîhanê re em wekî jin çawa bêhtir bihêlin belav bibe, bêhtir bihêlin ku yanî li ser lingê xwe bisekine hem jî em çawa parastina wê bikin. Ji xwe yanî wekî jin em dikarin bêjin di hemû aliyê jiyanê de cihê xwe girtin. Em dikarin bêjin di hem di aliyê civakî de hem jî di aliyê siyasî hem aliyê çandî, aborî her alî de wekî diplomasî çawa em gihaştin vê astê, çawa jî em berdewam bikin vê ev ev yanî tiştê ku roja îro em gihanê. Em dikarin bibêjin di riya birêxistinkirina xwe de hem jî di riya birêxistinkirina a civakê de. Tiştê yanî gava duyemîn jî a ku wekî esas divê em ji xwe re bigirin ew perwerdeya ku wekî jin dibe ku em bibin wesîleyekî ta ku em berdewam bikin hem jî nifşê nû li ser rakin wekî hem dayik wekî mamoste wekî jinekê azadîxwaz ku li hember ev qeys zor û zehmetiya sekinî heta ku gihaşt vê merheleyê em çawa karibin vê perwerdeyê berdewam bikin yanî ez dikarim vê bêjim yanî em çawa xeta jina azad ya ku di tevgera azadiyê de hat meşandin em wekî jin em berdewam bikin ew sîstema perwerdeyê a ku li ser esasê wê şoreşa Rojavayê Kurdistanê em çawa bihêlin bi ser bikevin. Hem di dibistana de hem jî li wekî jin di nava civakê de, di nava malê de li her deverê çawa em bihêlin em nifşê nû ser esasê demokrasiyê, ser esasê wekheviyê, ser esasê azadiya jin, civakekî ekolojîk rabe em gavên bi vî awayî, em planên bi vî awayî em ji xwe re çawa deynin, çawa xwe birêxistin bikin, çawa ev nifşê nû jî birêxistin bikin ji ber ku hêviya me a yekemîn yan jî em bêjin a herî mezin di van di avakirina van nifşan de ye. Ji xwe em em dikarin bêjin heger ev Yanî ev nifşê nû li ser van esasan hatin rakirin, ji xwe wê civakekî azad bê avakirin, civakekî azad rabe. Ya din jî ji xwe di riya perwerdekirina jinan di hemû aliyan de em dikarin bêjin wekî perwerdekirina jin di aliyê çawa xweparastin, aliyê çawa xwe xelaskirin ji zayendperestiyê, ji ev desthilatdariya a ku ser jinê tê meşandin wekî zihniyeta zilam çawa jiyanekî hevjiyanekî azad bijîn. Di riya wê re em dikarin xwe biparêzin hem jî civakekî ser esasê wekheviyê ava bikin. Ez dikarim vê bêjim. Gelek spas heval Emrîn. Ji xwe di nav nirxandinê hemû hevala de ev derket ku rastî jî bandorekî gelekî mezin ya Şoreşa Nozê Tîrmehê di jiyana jinan de heye û rastî jî bûbû wesîleyekî ku derxistina hêza jinê de. Di vir de gotina Rosa Luxemburg hate bîra min ku dema dibêje eger jin xwe nelivînin ji xwe nakevin ferqê di kobzincîrê ve hatine girêdan. Em dikarin bêjin ku livandina ku jina bi xwe kir di şoreşa Nozê Tîrmehê de ew ew bû wesîleyekê ku gelek jin pê têkevin wê ferqa hanê de ku rastî jî di koletiyeke pir kûr de jiyan dikin. Ji xwe di nirxandinê we jî derket ku Heya kijan astê di van 12 salana de jin asta xwe birêxistinkirinê, asta xwe perwerdekirinê, asta xwe civak û nirxê xwe parastinê, avakirina xwe di aliyê îdeolojî de, di aliyê aborî de, dîrok û çanda xwe zindîkirinê de gelekî. We jî berfireh behs kir û ev encamê ku 12 sala bi xwe re anî rastî bi pêşengiya jina Kurd hatiye kirin lê meşa azadiyê ya ku li Rojavayê Kurdistanê hat kirin bi yekbûna jinên ku ji hemû ol û bawerî û netewan pêk hat. Lê em dixwazin di vir de mijareke din nîqaş bikin û nerînê hevala jî li ser bigirin. Ku rastî jî Şoreşa Rojavayê Kurdistanê di asta xwe yî belkî di cografî de di çarçoveya Şoreşa Rojavayê yan jî em bêjin di çarçoveya Rojavayê Kurdistanê de ma lê di aliyê xwe yî tevlîbûnê de me dît di hundirê şoreşê de bi sedan kesên enternasyonal ji her çar aliyê cîhanê berê xwe dan şoreşê û bi baweriyeke mezin tevlî nav refên şoreşê him di aliyê xwe yî civakî de him jî di aliyê xwe yî leşgerî de jî bûn. Gelek ji wan kesana dijî yê ku rastî jî rola pêşengtiyê ji vê şoreşê lîstin gihan asta şehadetê û gelek ji wan jî ji bo ku di projeya netewa demokratîk de, di projeya azadiya jin de xwe kûr bikin û bikin modeleke ku rastî jî ji pirsgirêkê civaka xwe re çareserî bibînin, zîvirin welatê xwe û îro jî wekî kadroyên vê sîstemê li welatê xwe vê projeyê didin meşandin. Em dixwazin vê bi hev re nîqaş bikin. Şoreşa jin, şoreşa Rojavayê Kurdistanê Çi tê xwestin ku em wê rastî jî veguherînin ku bibe şoreşeke cîhanî? Ji xwe tê zanîn jî gelek civîn, konferans, hevdîtin, ziyaretê ku hatin çêkirin bingehek bû ji bo avakirina konfederalîzma demokratîk ya jinên cîhanê. Lê hîn daha bêtir hîn çi tê xwestin? Ez dixwazim van jî bi we re Vê xalê jî nîqaş bikin. Heval Suad em karin ji cem we dest pê bikin. Hîn daha bêtir ji bo rastî jî şoreşa me bibe şoreşeke jin ya cîhanî. Hûn çawa lê dinerin û çi tê xwestin ji bo vê jî? Zatin şoreşa Nazê Tîrmehê rast e wê pêşengê ji hemî şoreşa jinê di hemî dinyayê jiyanê cîhanê de bike. Li ser çi esasê? Niha em mînak bidin. Di hundir Sûriyê de heger vê grûpên çete rabîne li ser destdirêjiyên li ser jinê, destdirêjiyên li ser mal, milk, her tiştekî mileta dikin, di cihên wan dagir kirine di bin sîwana dewleta Tirkiyê de, ev tê mena heger jinê wan zanebana, jinê wan kanîbana xwe îfade bikirana, ev zilam nedigihîştin vê Yanî vê mistewî ji qetil'am e, vê mistewî ji xerabîn e, vê mistewî ji hovane. Însanî ku hovane jiyan dikin, yanî hov in, li her derekê dixwazin kuştin, talan, dest dirêjkirin, her tişkî bidin meşandin. Lê heger ev jin na, ew jî wek me bikirana, serî hildana li hember vê zilamên di hov, ev sîstema qebûl nekirana, niha Sûriyê ji me zû da rizgar biba. Ne îşê dewletê Tirkiyê tê de dima, ne îşê Îranê tê de dima, ne îşê Rûsya tê de dima, ne ya Amerîka tê de dima, ne kesî tê de nedima. Ev dema jinik bi jin di kijan civakê de dibe bila bibe, heger serî hilde li hember vê zilm û zorê tê meşandin, li ser jinikê tê meşandin ew qebûl neke, ev kanibe yanî çi bike ew jî Wek jin û kurd ji xwe re mînak bigire. Mane hemî em li hember sîstema ya ê zilam em rabîne. Li hember sîstema wê zilam yê dagirker sîstema dewletê ya sultewî li ser jinê didê meşandin. Jin wek kole dayî meşandin. Mînak di heger şoreşa gotinê şoreşa ev şoreşa ya ereban e. Bihara Ereban e. Ama Rêber Apo pênase kir ku bihara gelan e. Heger ev jina di hundir Rojhilata Navîn de, heger gil Yemenê dibe, heger li Tûnisê diba, heger li Lîbya diba, heger li ku derê dibe bila bibe, ev jina serî hildana û bi kanibin bi zanistîkê û bi azad û bi îrada xwe nîşan bidana li hember vê sîstema zikurî ya qetil'ama didin meşandin û ev bajarê xwe li ber hevkî diçê xerabînê diçê ev jin nage heger kanî bana ew jî zi xwedî îrade bana şoreşik li darxistana şoreşa jinê li darxistana nakna ji mêj rojhilata navîn bi heqê kesî nikanî tê de lîstok bidana meşandin. Ne şerê taybet bi me bi Rojhilata Navîn kanî, ne hemî ev dewletin ya. Kapitalizmê ya tê de didin berjewendiyê xwe tê de didin meşandin, ew jî nikanîn ti berjewendî bidana meşandin. Na mînak, di hundir Rojavayê Kurdistanê, Bakur Rojhilata Sûriyê de jin çima pêşeng e, jin çima xwedî îrade ye, ew qas hêz li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê, ew qas hêz jî hovane, ew qas hêz in dixwazin û ew qas şerê taybet li ser vê gelî didin meşandin, ema dîsa jî nikanin vê îradê tineyî bikin. Ew qas li ser xweseriya demokratîk, ew qas li ser em bibên yekîtiya jin, ew qas li ser rêxistinên jin yê di hundir Bakurê Rojhilatê Sûriyê de hatine meşandin, ew qas dixwazin vê sîstemê ji hev bi tineyî bikin vê sîstemê, ema nikanin. Çima nikanin? Jina azad civakekî azad. Şoreş ji bona jinê hebûn e. Rast bi êş e. Rast her tiştekî winda dike. Perçak ji kezeba xwe jî winda dike, mala xwe jî winda dike, her tiştekî wê jî tê talankirin. Lê ema çi ye? Li ser lingê xwe diskine dibe ez heme. Mînak em bibin bila mînaka taxa Şêx Meqsûd ji xwe re bikin mînak. Jinê tê de serî hilda, li kêlek hêza xwe û leşgerî mil bi mil paristin kir. Paristina civakî çiqas me kirî, paristina cewherî. Em derketine, em wek rêvebir bîn, em wek jin bîn, xwedî zarok bîn, xwedî mal bîn, xwedî mesûliyet bîn, lê me digot em ê taxên xwe jî biparêzin. Em wek hêza paristinê bîn jî, hêza paristinê. Ev hemî çi ye? Hemî mînak in gerek hemî jin. Çima? Hêdî hêdî. Mumkin e nakna em dibên bi şoreşa Rojava, şoreşa li Îranê li dar xist, li dar ketî di bin dirûşma jin, jiyan, azadî bi şehîdbîna jin, jina Jîne Emînî çi bî? Raperîna mezin der li dar ket. Hemî dewleta Îranê tirsa xwe jê kir. Erkanê ya Îranî hejand. Hejan, çima hejan? Jin tê de radibe ser piya û hemî zilama jî li kêlek jinê sikînî. Çima sikînî? Azadiya zilam jî di riya azadiya jin re bêle dike. Bila nebe zilamek ez azad im û jinik kole li kêlek min e. Na, hemî rojhilata navîn. Çima heta niha pirsgirêkê wan çareser nabin? Pirsgirêk çi? Helbet çareser nabin. Jina azad li ne li kêlekê ye. Ji bona wê bangê me ji hemî jina re. Ji hemî jina Ereb, Tirk, Ermen, Çerkez li ku dibe bila bibe. Heta jinan di hundir Ewropa de ma ew jina azad in. Jinan hemî sîstema xerab û şerê taybet li ser wê jinê tê meşandin. Perçe perçe wê tê firotan di rengê di dîayeta de di her tiştîkî de. Bi şerê taybet re rojane ye. Ema dibê ez azad im. Ev çi azadî? Azadiya di bin sîwana zilam de. Di bin sîwana zilam de dê meşandin û perçe perçeyê laşê wê tê firotan. Ev em ê bibin mînak. Û banga me ji hemî jinan re heye. Ji hemî jinan li ku derê dibê bila bibe. Ji Ewropa de jin in li Ewropa dibe ya di em bibên di Rojhilata Navîn de dibe, îro bila şoreşa jin di hundir şoreşa Rojava de Bakur Rojhilatê Sûriyê de bikin mînak. Dema bikin mînak binir di hundir Bakur Rojhilatê Sûriyê de jina Kurd û Ereb û Ermen û Şerkez û Siryan hemî mil bi mil şoreşa xwe li dar xistin û azadiya xwe misûker kirin. Bila ev jî dema fikir û felsefa Rêber Apo. Kijan jina bixwînin. Bila 10% di xwe de çê bike, ava bike, bi xwe şoreşikê. Li ku derê dibe bila bibe, jinik kane şoreşikê li bar. Dîsa jî ez mînak didim. Şehîd Gulê Selma di hundir taxa Şêx Meqsûd de şoreşik li dar xist. Me hemî Kesin yê bi sîstema Be'es ya şofînî hemî derketin û me tax kir yê xwe û heta nakna em di hundir taxa Şêx Mesûd de ber xwe didin. Bi çi? Çima fikir û felsefa Rêber Apo me hinekî jê birî, ne giştik jî. Heger em hemî bitebqînin, em niha ne bes di taxa Şêx Mesûd de em ê bimînin. Me yê hemî taxin Helebê bi rêva bidana. Ne, ev ema piçikî me ji xwe re rakirî. Dîsa jî em di wê baweriyê de ne. Û banga me ji hemî jinan re heye. Bila taxa Şêx Meqsûd û Bakur Rojhilatê Sûriyê ji xwe re bikin û şoreşa Rojava ji xwe re bikin mînak. Dema me ji xwe re mînak bigirin ew li karê ne. Ew azadiya xwe misûker dikin, azadiya welatê xwe jî misûker dikin. Rojhilata Navîn hemî di bin destê kapîtalîzmê de ne. Kapîtalîzmê de ye. Îro jina azad wê xwe ji bin destê kapîtalîzmê xelas bike. Dema te xwe ji bin destê kapîtalîzmê xelas kir, tu çi dibe? Tu arta bajarê xwe jî azad dikî. Tu dewleta xwe jî azad dikî. Tu sîstemekî xwe federalî dîdinî. Tu hemî vê sîstema sîstemekî demokratî, netewa demokratî ew çi ye? Ew dermanê hemî pirsgirêkê jinan e û hemî pirsgirêkê dewletan e. Îro rê pîşê me vekiriye. Rêber Apo rê dînayî azadiya jin ev e, îdeolojiya azadiya jin ev e. Her tiştik dînayî. Jin kanê bixwînê, ew qas kitab hatine dînandin. Ew qas kitabê Rêber Apo jî hene û yê hemî kesî jî hene. Feylesof hene, yê her kesî jî hene. Yê gotin lê ema yê Rêber Apo destê xwe dînayî ser pirsgirêkê, ser birîna jin ya ji çi dinalê. Çima heta niha jin nikane bibe xwedî îrade? Destê xwe dînayî ser wê birînê. Derman jê re çêkirî. Ew dermana çi ye? Zanistiya jin e, azadiya jin e, hebîna jin e, îradiya jin e û şoreşa jin e. Ji bona wê ez dibêm yanî hemî jin bangê min li hemî jinan heye. Dema îro binerin yanî ez jinekî bi vê emrî me mimkî emrê min jî 60 û zêde ji min qut kirî. Lê ez heta niha dibînim şoreş ya min e. Çima ez dibînim şoreş ya min e? Ez tê de bîm xwedî îrade. Ez tê de bîm baweriya min çêbî. Baweriya min çêbî û ez xwedî li çi derdixim li taxa xwe têm der. Ez ji taxa xwe netêm der heya mirinê. Heta ez ê taxa xwe de jî min taxa xwe de kar kir. Min taxa de wek jinekî cebhewî xebat kir. Wek jinekî em bibên piştî wê jî me kar û xebata xwe piştî şoreşa Rojava li dar ket kar û xebata xwe da meşandin û heta şerê di hundir taxa Şêx Meqsûd de bûye ew qas êriş bî Me bi bawerî em tê de man. Çima ez tê de man? Çima me zarokê xwe tê de hêştin? Çima em hemî jin tê de man? Me got ev taxa ya me ye ji ber gi paristina YPJ'ê tê de heye. Paristina jin ji bona wê gerek em hebin. Me soz da, me got heta jinekî YPJ'ê di vê taxê de heye, em ê di vê taxê de li kêlek wê jina YPJ'ê bimînin. Li ser vê esasê em tê daman û em li kêlek YPJ xwe jî sikinî. Îro jî em û di wê demê de em û YPJ bûn yek. E dîsa jî Şehîd Sûsin ti carî ji bîr nakim. Şehîd Sûsin ya dema di vir de wek hêzekî eskerî ev şerê di vir de dida meşandin. Şehîd Jiyan Tolhildan û hemî şehîd hemî yê şehîd ketine yê mane. Heta nakna di xebata xwe de mane. Em bi yanê em dêndarê wan in jî. Em û wan va bîniye dema hêza medenî wek jin li kêlek hêza leşkerî wek jin neskinê ew hêza leşkerî wê tenê çi bike? Em bi rojane vê rabûn li ser vê esasê me digot me soz da em ji taxê nedin der çima baweriya me heye baweriya me bi hêza me bi îdeolojiya me bi rêberê me heye wê çaxê me soz li ser xwe da me got em ji vê taxê nedin der ya em ê bimirin niha jî ez dibêm dîsa jî heger em mirim gerek ez di vê taxê de werim veşartin min ket da ne û me şoreş tê de ava kir û me hemî şehîd jî bi rê kirin şehîd bi şehîdê vê taxê Di meşfê de me em vê rabûn. Me dîtin hemî şehîdê xwe YPJ jî, yê YPG jî û yê sivîl jî û yê zarok jî hemî hevna me dîtin em xwedî vê şoreşê ne îro. Jin xwedî vê şoreşê ne. Li ku dibe bila bibe em xwedî vê şoreşê. Û bangê me yê din jî ev e. Banga min bi taybet hemî jinên di Efrînê de. Mumkin e niha bin yanê di bin sîstemekî pir hûveno de ye. Mumkin e ditirsê, mumkin e xwe diparizê. Şeref û namûsa xwe diparizê. Paristin ne eyb e. Jin xwe biparizê nekeve bin destê vê çetena. Lê banga min jê re ne bila xeta azadiyê bi ti carî ji bîr nekin. Bila bi ti carî hereketa jin ji bîr nekin. Û em ê li pişt wan bin. Ew wek jinikê jî dîsa ji bên em bi hêvîn em ê Efrînê vegerînin. Heger jina Efrînî di hundir Efrînê de tekoşîna xwe bide meşandin, di civaka nav meriyê xwe de, nav mirovê xwe de banga min tim jê re heye. Hemû mirovê me jî li wir in. Ez bang wan dikim jî ez dibêm. Sîstema jina azad ji bîr nekin. Îdeolojiya Rêber Apo ji bîr mekin. Lew di dilê we de be, di dilê xwe de biçînin. û di dilê zarokê xwe de, keç û xortê xwe de jî biçînin. Rok bibe em ê vegerin em ê hev de bibînin. Em soz didin bi fikr û felsefa Rêber Apo, Efrîn ya me ye, Serêkaniyê ya me ye, Girê Spî ya me ye û yemê em ê hebin û em ê Rêber Apo jî bi fik bi fik bi azadiya xwe, bi îrada xwe, bi baweriya xwe em ê Rêber Apo jî azad bikin û hemî devera azad bikin. Ez yanê kanim vê bibê û ji vê jî pirtir jî hestê me hene jî em bidin nas bidin lê em ê derfetê bidin hevalên xwe jî. Gelek spas heval Suad gelek spas. Heval Dilbirîn em dixwazin nirxandinê we jî guhdar bikin. Rastî jî em şoreşeke jin ya cîhanî di hundirê şoreşa Rojava de jiyan dikin. Lê hîn diha bêtir ku vê şoreşa hanê em mestir bikin. Rastî jî em çawa şoreşa xwe bikin bingehek ji bo avakirina konfederalîzma demokratîkî ya jinan hîn diha bêtir Di hemû qadan de ne tenê di qada leşgerî de çi tê xwestin em dixwazin derînê we jî guhdar bikin. Kerem kin. Belê niha dixwazim destpêkê ve bibêjim. Niha dema êrişê ê dewleta Tirkiyê wisa bê qanûnî û hovane çêdibe, yek jî sebeb ev e ku ji bona şoreşa Rojava wekî pergala demokratîk ji bo ku cîhanî bela nebe û ji bo ku daha zêdetir xwe bi rêxistin neke ew qasa êrişê xwe bê derveyî qanûnî dide meşandin yek jî sebeb ev e. Û ev e bi tenê bi serê xwe dike na ev ê ku di alê desthilatdariya baviksalarê de Ev qasanî pê girtine û naxwazin dev jê berdin û tê de israr dikin, ev bi hemî bi hevdin re yek zîhniyetê vî şerî dimeşînin. Lê belê çi dibe bila bibe, kesek wê nikanibe pêşiya fikir û romanê Rêber Apo ê netewî, ê demokratîk wê vê nikanibe bigire. Ev a hîro em li giştî cîhanê dibînin û pratîka vê di Rojavayê ev ê de tê jiyan kirin. Di herêmê me yê Rojava de tê jiyan kirin. Helbete ev a her kesî ku demokratî hez dike, ê ku li hember desthilatdarî îdîna tê de dibe ya çare nîne ku ew li hember we îdîna naxwaze qebûl bike red dike feqet rek û rêbaz nabîne hema ez bibêjim rek û rêbazî wê jî yek fikr û romanî Rêber Apo ye di du pratîkî Rojavayê herêmê me yê Rojava ku çawanî xwe birêve dibe netewa demokratîk helbete ev ya Ji bona giştî mirovatê wekî evekî dîrokî ye. Dikane her kes jî para xwe ji vê pergalê bigire. Tabî eva evê me heye yanî daha zêdetir em çawa kanibin hemû îsanê ku aştîxwaz, îsanê ku ji demokratê hez dikin, îsanê ku hezkirina xwe li hember mirovatê hene. Di vê pergale li hemû cî de jî belav bibe. Her kes yanî ê ku nikanibe were tevî bibe li herêmê Rojava di welatê xwe de vê pergalê pêk bîne. Yanî ewa me tenê ne ku em bêjin bira her kes were vê na her kes di welatê xwe de dikane ser vê hişmendiya netewa demokratîk xwe bi rêxistin bike. Xwe bela bike. E tabî eva bandoriyekî xwe niha mirov lê temaşe dike li giştî cîhanê de jî mirovê pir zelal dîbinê. Ew çi alî beşê mey leşkerî de be, ev çi alî zanistiya netewa demokratîk de be. Eva li hemû cî mirovê pir xweş dîbinê. Ew konferansê ku ê ciwanan hatine çêkirin bi rastî meriv vaya pir zelal dît. Konferansa ciwanê ê Rojhilata Navîn û konferansa a giştî cîhanî ku li çawanî li ser fikir û romanê Rêber Apo mêne ewa di Rojavayê Kurdistanê de ku wiqasanî netewa demokratîk, şoreşa Rojava û Bakurê Sûriyê û li hemû pêlê we jî çawa bela dibe, çawanî xwe lê digirin. Ji ber we jî eva mirovê pir zelal dibîne. E tabî em vê bêjin va bes e têrê bike, na ne bi vê şeklî. Ji ber ku erkekî me yê esasî ku em pêk bînin xwedî li kedê Rêber Apo derbikevin, yek jî daha netewa demokratîk avakirin û vaye kirine malê mirovatî giştî. pêşengtiya wê kirin em helbet em em vê erkê xwe esasî jî dibînin. Ev e daha xebatê diplomasî de dibe, daha zêdetir jinekî li Kurd dibe bila be taybet ev jinê ku nav xebatê dewletan de erk girtine bira tu caran ewa xwe di alê xwe jinî ê îsanî di alê îqtîdarê de wenda nekî. Daha zêdetir kanibe li hamber we pergalê, li hamber we zîhniyetê çawa tekoşînekî daha xurtir, tekoşînekî daha pêşiya va şerê ku niha çêdibin, qetlîamê ku li ser civakan çêdibe gelek daha zêdetir pêşîvî were girtin yanî li daha zêdetir kanibin ev zarokê ku niha di hîn çavê xwe li cîhanê venekirine di nava şeran de wenda dibin. Jiyana xwe ew dikin. Ê helbete daha zêdetir gerek e wekî herêma Rojava ku sîstema wê ku çawa bi rêva diçe, çawa hemû mikewnatê xwe re, hemû bi rengê xwe re û gelek êsa yanî ê hevalê ku ji derve ê biyanî jî hatî nava xwe de dihewîne û derê xwe ji hemû ewe re vekiriye. Em bi hêvî ne ku her kesek Di vê zanistiya netewa demokratîk û îsanetî bi xwe re pêş bixînî. Ji ber ku hîro va wehşetî ku pêş dikevin li ser civakan pêwîst e pêşiya wî were girtin. Ew e pêşiya wî bi çi were girtin? Yek ku jin çawa kanibe tekoşînekî li hamber vê pergalê bi xurt bide meşandin û xwe bi rêxistin bike. Ez barim gelek dever hene ku di vê rewşê naecibînin wan rewşê xwe li wê derê ku jiyan dibe. E tabî mirov rewşekî neecibîne tabî gor îmkanê ku heye helbete her welatekî her cikî tu bikî nekî zehmetî wî helbete hebe. Feqet azadî rehetbûnê ne destxistin. Demokratîk bê bedel neyê birêxistin kirin. Helbete mirovê xwe ji bona ku diha pêşî pêşeroja nifşê ku nû radibe ku pêşengtî ji civakê re bike, helbete mirov gerek e xwe ji bo hemû zor û zehmetiyan amade bike. Ê ev e pêl bi pêl mirov dibîne ev diha zêdetir Li gelek deveran ev şoreş bandor dike. Bandora şoreşa me li ser gelek deveran pir zêde çêdibe. Ev ya jî em deme ku mirov berhemekî kedê ji bo mirovatê bide bi rastî jî mirov helbete pê manewiyet û moralê îsana xwe ji bi çimanî ji ber ku kedekî me re hebe gerek ji bo îsanetî bê ne ji bo îqtîdarê bê ne ji bo desthilatdarî bê. Ê ev e kem zêde her kesî heqîqetê me dibîne û dişopînê nas dike. Ji bona we jî îsanê dost in, dilsoz in. Evana bi rastî pir wisa meraq dikin û pir jî ve pergale diecibînin û dixwazin di cî warê xwe de jî tekoşîna vê bidin. Taybet ji bo jinan dibêm ji ber ku herî zêde ê ku zehmetî dikişînê, ê ku zoratî dikişînê yek jî jin e. Ê ku tê perçiqandin yek jî jin e. Anha mirov di şerê Filistînê û Îsraîlê de dibîne çi qasanî ku ê herî zirar dîtin yek zarok in yek jin in. Ji ber we jî kuştbûna diha wekî hemû jinî cîhanê. Ev gerek e irkekî me yî esasî be, pêşiya ve wehşetê em bi hevdi re tekoşînekî xurt bidin li hember vê zîhniyeta îqtîdarê ku xwe malê xwe dibîne her tiştî talan dike, dikuje, qetil dike malê xwe dibîne. Feqet bira hemû jin xwe der dorê fikr û romanê Rêber Apo kom bikin û netewa demokratîk bi xwe re esas bibînin. Ê ev e jî bi xebatê helbete xebatê diplomasî di vir de pir girîng e. Çawa mirov kanibe daha zêdetir şoreşa Rojava dikanibe daha zêdetir cîhanê belav bike û zanistiya we bi civaka deverê re bide naskirin û bide femkirin daha zêdetir ku di asta parastinê de jî. Parastin tenê ne ku bi çek rake û bêje ku ez parastin bikim. Na, we çawa kanibe xwedî li mafê xwe derbikeve, we çawa kanibe xwedî xwe bi rêxistin bike, xwedî li keda xwe derbikeve. We çawa kanibe keda xwe biparêze li hember ev bi hezarsala va sîstema baviksalerî ku ked dide, keda we nabe malê we, keda we jê te dizîn gerek e ev ew bibe û a din jî bo hemû jinan daha zêdetir têkeve ferqa naskirina xwe û hebûna xwe. Ku çawa kanibe hebûna xwe biparêze, ji bo newe jî em bangewaziya me ji bo hemû jinan e. Û ku jinê bixwaze daha zêdetir were xwe fêrî çawanî parastinê bike, parastina rewa çi ye, em ji bo hemû jinan jî amade ne. Belê, bêguman YPJ yek ji wesîleyên esasî bû yê avakirina Yekîtiya Jinên Cîhanê bû û bêguman jî wê yek ji wesîleyên yê bingehîn bûn yê ku avakirina konfederalîzmê bijî. Gelek spas heval Dilbirîn. Heval Bêrîvan em berê xwe bidin cem te û tu karibî tu jî nerînê xwe di wê derbarê de bide, kerem ke. Belê, yanî hevalên min rastî gelek tiştên giranbuha û zengîn anîn ser ziman. Rastî ez jî tevlî dibim. Yanî destpêka Şoreşa Rojavayê Kurdistanê re sembola me YPJ derkete ser qadê ku tevahî cîhan êdî dizanîbûn encax YPJ dikarîbû hêza herî teror di cîhanê de têk bibe û ne tenê karîbû gelê Rojavayê Kurdistanê biparasta lê belê tevahî gelên cîhanê jî parast ku ew hêz zêdetir belav jî nebe. Yanî lê ji bo ev şoreş çiqas bibe şoreşekî cîhanî rastî nav û dengê xwe veda. Nav û dengekî pir mezin veda ji asta çawa xwe parast, hebûnekî li ser erdê da rûniştandin, di aliyê pergalê de sîstemekî xweser çawa da çêkirin, evana mînakên berçav bûn. ku ji tevahî dinyayê re bû îlham, bikaribin vê şoreşa vê derê bibînin, ji xwe re wekî tecrûbe bigirin. Lê di asta belkî kesayeta dima, di asta hin rêxistinên sivîl dima, naskirinekî wilo ser astekî mezin nehati çêkirin ji bo şoreşa Rojavayê Kurdistanê. Eger em bibêjin di roja îro de êrîş werin sekinandin, asîman li pêşiya deronên û em bêjin balafirên Tirkan yan dewletên dîtir were girtin, di heman demê de pergalekî heyî yan jî statuya ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê heyî were rengekî fermî were naskirin ev ya hemî van destkeftiyan her tim di nava metirsî û xeteriyê de dihêle û gel jî dî li ser piya dihêle di asta xweparastinê de her tim zindî dihêle. Di vê derê de yanî rastiyekî jî derdikeve ortê ku ev tecrûbeyê me çiqas dikare belav bibe, xwe dispêre gotinekî ji gotinên Rêber Apo. Cihê me tê di winda kir em li wê derê lê bigerin. Yek, me di jin di winda kir, di kesayeta jin de Xwebûna jin, hebûna jin de îde em lê digerin û wê zanabûnê pêş dixin ku em bikaribin ew rola jin zêdetir derxin ortê. Ya dîtir herî zêde jî me di Mezopotamya de an jî di Rojhilata Navîn de dergûşa mirovahiyê de li wê derê em bikaribin bêjin hat windakirin. Cihê ku herî zêde zanebûn li pêş bû, dîroka 5000 sal beriya zayînê di wê derê de hatiye avakirin. Hemû şaristanî li wê derê dest pê kiriye. Lê bi roja îro Bi wê nerîna oryantalîzmê çawa Rojhilata Navîn êdî dagirker bû, çawa kirin bin destê xwe de, çawa biriya olperestiyê û nîjadperestiyê perçe perçe kirin ku gelek gelên bindest dane çêkirin. Ev heya belkî wekî tecrûbeyekî êdî li Bakur Rojhilatê Sûriyê îro çêdibe, Dikare wan gelên bindest bîne cem hev. Xilasiya wê fikr û felsefeya Rêber Ocalan ya netewa demokratîk e. Çawa eger li ser mesaheyekî cografî ya wek Bakur Rojhilatê Sûriyê bû xilasî, ji pêkhateya Ereb, Ermen, Suryan, Çerkes û yên dîtir jî hemûya banga xilasiyê kir, belkî her kes ji me wî dîmenî ji bîr nake dema ku jinên Dêrizorê û Reqayê digotin demokratî li ku ye, demokratî li ku ye, yanî QSD, YPG, YPJ li ku derê bikariba me zû di ji vê DAIŞ'ê xilas kiriba, ew çerçefa reş davêjin êdî cilê rengîn derdikeve, evana hemî yanî dîmen in, tabloyên nayên jibîrkirin ku her tim însan dixwaze azad bibe, her tim însan dixwaze rizgar bibe, jin dixwaze rizgar bibe. Êdî wê demê erkê me çi ye di vê derê de? Belkî hevalên min gotê di qada diplomasî de gerek hinek erk were meşandin, hinek tecrûbe di riyên dîtir derdikeve, belkî di riya jineolojiyê re gelek kesên famînîst hatin vê derê ew tecrûbe girtin, ew zanebûn li pêş xistin, niha di nava navendên jineolojî de li Ewropa û Rojhilata Navîn ew yek pêş dikeve êdî wê zanebûnê jî belav dikin. Hem wekî mînakekê jî belkî sala çûyî bû me wekî konferansekê li Lubnanê hat lidarxistin di bin navê tecrûbeyên jin yan jî tecrûbeyên şoreşa jin di Bakur Rojhilatê Sûriyê de yan jî Rojava em çawa bikaribin vê tecrûbeyê parve bikin bi Rojhilata Navîn re. Rastî 14 welatên di Rojhilata Navîn de beşdarî wê bûn. Eynî bi heman gotinê Çima heya niha û li ku derê bûn û ev tecrûbeyê xwe bi me re parve nedikirin? Di vê derê de em hewcedariya van insana dibînin ji vê gotinê ku çiqas dixwazin êdî xwe rizgar bikin, xwe xilas bikin ji êş û îşkenceya ku jiyan dikin. Ji ber rastî jî êşê jin heman êş e. Çi jinekî Ewropî dibe, çi jinekî Efrîqî dibe, çi jinekî di Rojhilata Navîn de be, jinekî Kurd dibe, jinekî Misilman dibe, jinekî Êzî dibe, Êşa jin heman êş e. Ji ber sînorê ku bi hebûna dewlet re, bi çêbûna dewlet re ji jinan re hate çêkirin, rastiya xwe heya roja îro bi wê tekoşîna 5000 sal heya roja îro tê meşandin ku bikaribe xwe jê xelas bike, xwe ji wan qeyd û zincîran xelas bike. De her yek jî çavî li ê din digere. Jin bi hêzbûnê xurt dibe. Jin encex bikaribe xwe birêxistin bike, bikaribe di wê asta rêxistinbûyîna xwe de hêza xwe komî ser hev bike, ew hêza komkirî encex bikaribe rûyekî nû ji bo jina azad bide, jina bi îradeyê bi çekirî, jina bi zanebûnê bi çekirî ku bikaribe wê zanebûnê ji bo dinyayê belav bike. Ji bo wê jî piştî YPJ wekî qadekî me yê leşkerî belkî jinolojî dikarîbû wekî zanistekî jin encex bikaribû wê tevgera xwe xurt bike, wê zanebûnê li pêş bixe, di riya tevger û jinên famînîst re bikaribû xwe li hemû dinyayê belav bike. Ji bo wê jî esas jinolojî jî bi pêşniyarê Rêber Ocalan wekî me got jî hate derxistin êdî naskirina fikrê Rêber Ocalan danawiştina wê fikrî di kesayetê xwe de, bi wê zanebûnê tevgerkirin, bi wan tecrûbeyê xwe eger bi belge be, eger bi belgefîlm be, bi hinek datayan be, bi naskirin yan danistandina hin têkiliyan be, bi kesên li derve re encex wê di wê kesayetê de an di wê danistandinê de ew em bêjin fikr û felsefe derkeve Ji ber di gelek ciha de belkî qedexeya û pirtûk tên belavkirin, baş nayên fêmkirin, baş nayên xwendin, belkî bi gelek zimanan jî tune ye, an jî di gelek welatê cîhanê de em wekî terorîst têne naskirin. Lê heya ku em bikaribin wê hişmendiya ku dewlet netewan li ser me ferz kiriye bûye navê terorîst em bişkînin, gerekî hêza jin bikaribû wê pêşengtiyê ji wê re bike û bikare bi rastî jî wan îflas bike û rûyê heqîqî yê ku jin ji bo tevahî mirovahiyê esas wê tekoşînê dike û ya herî zêde ku wekî hevala me jî got êrîşa li ser me xurttir dike ew e. Esas civa netewa demokratîk an jî modernîteya demokratîk li dijî wê kapîtalîzmê ji ber wê tekoşînê didin meşandin esas wê wê êrîşan jî li ser me xurt dikin. Ji ber wê jî çawa bi zanebûn bikaribin rastî wê rêxistinê belav bikin an ji wî fikrî belav bikin ku em bikaribin tewazinekî bidin çêkirin heya astekî xwe yê gelêrî bikaribin xurt bikin û li ser wî esasî jî rûyê jin yê azad, rûyê jin yê rasteqîn ku bi cewherê xwe ve girêdayî bikaribin derxin ortê. Min bawer im di vê astê de jî wê bikaribin konfederalîzma jinên cîhanî jî ava bikin. Belê spas hevala Bêrîvan. Heval li Hemrîn yanî me vê mijarê jî berfireh nirxand û lo bi kurtasî nerînê te jî ji bo bingehbûna şoreşa Rojava ji bo şoreşeke jin ya cîhanî em karin te jî guhdar bikin. Belê rast e hevalê me jî ji xwe nirxandinên pir giranbuha anîn ziman. Taybet wekî jin ez dibêjim yanî tekoşîna bîrdozî de hem tekoşîna zayendî de di her qadê de di her devirê de di her beşî de xwe birêxistinkirin ew esas e. Yanî zanist esas girtin mere dikare ber bi azadiyê ve biçe yan jî A di jî ez dikarim bibêjim pêkanîna netewa demokratîk di pratîka xwe de bi awayekî rast dibe nimûneyekî ji cîhanê hemû re bi riya wê re wekî fikr û felsefeya Rêber Apo tê belavkirin hem jî dibe nimûne ji her deverê cîhanê re hem jî em dikarin bêjin wekî çareserî ji hemû pirsgirêkên ê Rojhilata Navîn yan jî em bêjin ê hemû civaka re ji ber ku pirsgirêkên wekî li Sûriyê me jiyan dikir yan jî li. Ser wê xakê me jiyan dikir, li her deverê tê jiyankirin, ne tenê pirsgirêka gelekî, ne tenê pirsgirêka cografyekê tenê ye. Ji bo wê jî yanî ez dikarim bêjim bi giştî xwedîderketina li vê şoreşê, xwedîderketina van şehîda, xwedîderketina li vê xakê ew sekna ku di riya wê re wekî jin mere xwe bide diyarkirin, di riya wê seknê re mere dikare vê fikir û felsefeyê belav bike. Belê, gelek spas. Ji xwe we jî hemû hevala di nav nirxandinê xwe de girîngbûna şoreşa jin da naskirin ku çawa rastî jî bû bingeheke ku şoreşekê di hemû aliya de di hundirê xwe de bihewîne ku him di aliyê xwe yê netewî de, him di aliyê xwe yê çînî de, him di aliyê xwe yê çandî de û him jî jinan ku çawa xwedî israr bûn di hundirê şoreşê de ku ji bo avakirinê, ji bo pêşxistinê, ji bo guhertinê. Di heman demê de nirxandinê Rêber Ocalan dema dibêje pirsgirêk û aloziya jin navend û em kar bêjin merkeza hemû alozî û pirsgirêka ye eger jê re çareserî neyê dîtin wê hemû pirsgirêkê dijî çareserî jê re neyê dîtin. Ev rastî jî me di şoreşa 19 Tîrmehê de kêlî bi kêlî, roj bi roj jiyan kir ku dema pirsgirêka jin êdî jê re çareserî dihate dîtin, jinan di hundirê qada de pêşengtî dikirin. Rastî jî hemû qadê jiyanê veguherîn qada jin, jiyan, azadî û dema em dibêjin sedsaliya 21ê sedsaliya jina û azadiya jina ye. Rêber Ocalan dibêje ku dîroka jin ya ku nehatiye nivîsandin, em dibêjin îro bi tekoşîna jinan ew dîrok dê nivîsandin û rastî jî vê sedsaliya hanê jî dengvedana şoreşa jina ye. Ji bo hemû pirsgirêkê jinan yê ku dixwaze riya azadiyê ji xwe re hilbijêre, ji xwe îdeolojiya rizgariya jin Riya herî rast û durist e ji bo çareserkirina hemû pirsgirêkên heyî, pêkanîn û pêşxistina projeya netewa demokratîk e. Mêvanê min î hêja û delal Fermandar Dilbirîn Kobanê, endama Fermandariya Giştî ya Yekîneyên Parastina Jin YPJ, Suad Hesen, Hevseroka Ofîsa Perwerdeya Helebê Hemrîn Husên endama Ofîsa Jin ya Desteya Fêrkirin û Perwerdekirinê Bêrîvan Yûnis hiqûqnas û endama Meclisa Giştî ya Kongra Star ez we hemû silav dikim. Em dîsa jî duwazdemîn salvegera Şoreşa 19 Tîrmehê li we pîroz dikin. Di heman demê de bi yekbûna jinan, bi hezkirina jinan, bi hevgirtina jinan wê dîsa lozaneke nû ne ser gelê Kurd û ne li ser tu gelên herêmê û gelên tekoşer û azadîxwaz wêneyê kirin. Em wan silav dikin û dîsa jî salvegera şoreşê li we teva pîroz be.